Di kongirekî rojnamevanî de Wezîrê Derve yê welatê Tirkiyê Mewlûd Cawîşoglu ragihand ku welatê wî wê berdewam be di parastin û paqijkirina sînorê xwe yê girêdayî bi Sûriyê ve ji her rêxistinekî terorîstî bi taybetî rêxistina DAIŞ'ê û serbar dike ku teqîna ku ji berî du rojan hatî rûdan li bajarê Xazî Entabê ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibû encamdan. Her di vê şanoyê de Cawîşoglu ragihand ku ew ê piştevaniya çekdarên opozisyona Sûrî yên lîberal li Sûriyê bikin ta ku rêxistina navborî li ser tevahiya sînorê wan werin têkbirin ku welatê Tirkiyê amade ye çekên giran radestî çekdarên opozisyonê bike wekû ku ji berî niha topên pêşketî û doravêj radestî wan kirin li Tirkiyê. Oglu di dirêjahiya gotina xwe de di kongirê rojnamevanî de got ku ew serokê xwe Recep Tayyîp Erdogan dibînin ku welatê wan bêhtirîn welat e ji rêxistina DAIŞ'ê zerermend bûye û ewan bêhtir ji 4000 kes ji welatê xwe derxistine ku gumana wan li ser wan hebûn ku ew alîgirê DAIŞ'ê ne. Di gorapana Sûrî de jî serkirdeyekî çekdarên opozisyona Sûrî ku nexwest navê xwe eşkere bike ragihand ku niha grûpên çekdar yên opozisyona Sûrî li beramber bajarê Cerablisê ku bi ser bajarê Helebê ve ye kom dibin ta ku operasyonek mezin li dijî rêxistina DAIŞ'ê pêk bînin ku armanca wan ew e ku devera Cerablisê bi temamî kontrol bikin. Wî serkirdeyê çekdarên opozisyonê da zanîn ku ew ê ji Tirkiyê dest bi operasyona xwe ya leşkerî bikin berev Cerablisê. Ji aliyekî dî ve çend grûpên çekdar yên bi ser çekdarên Sûriyeya Demokratî ve Encûmena Cerablisê ya leşkerî ragihandin û daxuyaniyek belav kirin ku tê de dibêjin piştî ku çekdarên Sûriyeya Demokratîk ku bêhtiriya çekdarên wê ji PYD'ê ne bajarê Minbic ji destê rêxistina DAIŞ'ê derxistin, plana wan ew bû ku berev devera Cerablisê herin. Lê belê hikûmeta Tirkiyê çalakiyên xwe yên dijber aktîv kirin û niha dixwaze devera Cerablisê radestî grûpine din çekdar bikin. Li gor daxuyaniya wan ew nahêlin tu çekdarên din bikevin bajarê navborî de û ew ê parastina welatiyên deverê û şerê her grûpekî çekdar derbasî devera navborî bibin, bikin. Hêjayê gotinê ye ku bajarê Cerablisê dikeve rojavayê Çemê Feratê li ser sînorê Tirkiyê ku devera dawî ye ku destê rêxistina DAIŞ'ê de maye li ser sînorê Tirkiyê û eger çekdarên opozisyona Sûrî wê deverê kontrol bikin wê bigihin nêzîkî sînorên çekdarên Rêveberiya Xweparastkirî PYD ku çavdêrên siyasî dibêjin dibe ku PYD li xwe vegere herwiha pîvanên kontrolkirina deverê bên guhertin û berev rehbînê ve herin û bi taybetî dema ku welatê Tirkiyê bi eşkere piştevaniya çekdarên opozisyona Sûrî dike û PYD jî dibîne rêxistinek terorist. Zêd Hesen, Ark.